Temaşevanên hêja hevpeyvîna Arkê ya vê heftiyê Sîpan Xelîl ji we re pêşkêş dikim. Her wiha mijara îro jî ew e rewşa Rojavayê Kurdistanê piştî avakirina lêvegera siyasî û berfirehî jî li ser vê mijarê lêvegera siyasî rawestin li gel mêvanê xwe berêz Nûrî Birîmo endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ku îro tu me re ye. Dem baş mamoste. Spas. Avakirina lêvegera siyasî di vê demê de rewşa Rojavayê Kurdistanê piştî avakirina vê lêvegerê tu çawa dixwîne? Bi rastî li destpêkê ez hez dikim bêjim sersala 2015 li gelê Kurd û Kurdistanê li hemû heval û hogirên me, li pêşmerge, li dayikên şehîda, li cenabê Serokê Kurd Kurdistanê Birêz Mesûd Barzanî gelek pîroz û ez hêvî dikim sala 2015 salek xêrê bê, salek aştî û aramiyê bê li ser Kurd û Kurdistanê. Û ez spasiya we dikim û ez serberz im jî ku yekem dîdar ji min re 2015 de di Televîzyona Zagros bernameca Arkê em bi Arkê serbilind in. Ark bi şêweyekî serkeftî karê xwe dibînê di ragihandinê de û di giyandina melûma rast û durist bo xelkê me yî Kurd ew ê ku niha birçî û tê tiyê melûmata û zanyariyê ye. Bi nisbet rewşa Rojavayê Kurdistan, bi rastî rewşa Rojavayê Kurdistan, Rojavayê Kurdistan her tim me digot û em ê aniha jî bêjin di qonaxek gelek nazik û hestiyar re derbas dibê. Eger Kurd nebin yek û eger rê mala Kurdî ne bi rêk û pêk bê, Rojavayê Kurdistan di devê ne tenê gurekî tenê de ye, di devê gelek gurk de ye. Yanî DAIŞ gur e, rejîm gur e, her erebekî şûfînî li Sûriya gur e. Rojavayê Kurdistan di devê gelek gur de ye. Ji ber wê em wek Partiya Demokrat Kurdistan, wek Encûmena Niştimaniya Kurdî çi ji me were xwestin ji bo yekrêziya Kurda, ji bo cîbecîkirina rêkeftina Duhokê, ew rêkeftina pîroz ew e ku bi rastî bi serpereştiya cenabê Serok di navbera me û PYD de çêbûye. Çi ji me were xwestin em ê hazir bin jê re bes nav mala Kurda yek bê û em bi yek rêzîkê, bi yek gotarikê, bi yek helwêstikê di va qonaxê re kanibin Rojavayê Kurdistan biparêzin û xwestekên xelkê me cîbecî bikin bi şêweyekî heta ji me werê, heta ji me werê bi zererek kêm û bi qezencik zêde. Baş e mamoste Tevgera Civaka Demokratîk TEV-DEM'ê ev du car in civîn ji aliyê ENKS'ê ve jê tê xwestin, vê yekê qebûl nake her wiha sedem jî ew e dûrkirina sê partiyên di nava ENKS'ê de. Belê hûn çawa vê yekê dibînin? Xwedê ne ku em teref in em em ê wisa bêjin. Ev îcra yan jî ev tiştê ku hatiye standin tiştekî di nav Encûmena Niştimaniya Kurdî de ye. Yanî li ser mistewê siyasetê, li ser mistewê cebehata, li ser mistewê fotbolê. Te ev ferîqik daxist mel'ebê, çênabe gola gola di tekî. Va sê hizibna komîtên vekolînê çêbûn û lêkolînê çêbûn û dandî û kaxet hanîn û ewraq hanîn û xet muqarene kirin û temam. Gihaştin bi bîr û bawerîkê ku va sê kesna, ev sê berêzna, va sê berêzna gol gol kirine Encûmena Niştimaniya Kurdî. Yan jî îltîzam nekirine bi tiştê ku wan kandîd, wan mureşehê ku encûmenê ala esas deng pê din. Ne xiyanê uzma kirine, lê xiyanê soxra ye. Wextê tu ne hevalê hevalî xwe bê ji destpêkê de, eva tu wê ji ew Biryar hatiye standin uqûbe bûne. Em hêvî dikin ji her sê hizbê ku uqûbe bûne yan jî her sê hevalê uqûbe bûne, hevalê xwe muhasebe kin, hesaba bi hevalê xwe re bikin, ne werin hesaba bi encûmenê re bikin. Yanî îro wek çawa çawa li me dan û derin li me gilî dikin û em hêvî dikin ji terefa dî jî ev tevdem tevdem jî yanî rêzê rêzê li xwe bigirê. Wek çawa me şuxlê bi donzdeh nûnerê tevderê tine, tevdemê ewê ku anîne, tevdemê jî ebeden. Yanî elaqe pê re nîne ka wa danzdeh kesê me kî ne. Yanî û tu hesane, me berê gotî, tu hesane li ser wa danzda tune. Ew danzdana mumkin e werin gorîn, mumkin e skirtêr here şûnê yekî, mumkin e yanî berê jî me gotibû. Ez dibêjim tiştê ku beryara hatiye standin di ci de ye. Çênabê ji destpêkê rê da tu dijî min derkevê tu hevalê min e ya jî te gotiba, te gotiba bira ez azad im. Ez wek hizb, wes şexs azad im ez dengê xwe didim kê bidim. Min got ne xiyanê uzma ye lê ji wê hindiktir e, xiyanê suxra. Xiyanê suxra çawa tu dijî hevalê xwe derkevê. Tu gola di gola xakê. Ev e. Me em bi hêvî ne. Em bi hêvî ne. Ew hersê hizb rêzê li xwe bigirin, rêzê li Encûmena Niştimaniya Kurdî bigirin, tev dem jî rêzê li Encûmena Niştimaniya Kurdî, rêzê li doza Kurdî bigirin, rêzê li cada Kurdî bigirin. Cada Kurdî çavê xwe li çi ne ku bi zûtirîn wext lê vegera siyasî li hev bicivê, karê xwe bike û hersê tewerên sereke ku li Duhokê me bi hev re li ser îmze kirine, tewerê siyasî ew ê Lê veger karê xwe bike su kes, ye dî rêvebiriya katî ew rêvebirî jî rêvebirîk yek navberê Efrînê û Kobanê û Cezîrê çê bibe ya siyê du şewê di warê eskerî û leşkerî de min destpêkê got min got Rojavayê Kurdistan devê gur de ye divê em bi zûtirîn wext Dihokê cîbecî bikin û em kes tedexul şuxlê yê dî nekin. Ew îcraê hatiye standin derheqê sê terefa, îcraek tenzîmî ye, rêxistinî ye, ti gayat û xelfiyat siyasî tê de tune ne û ti mewqif musbeq di mewdûê de tune ne, bila kes ti ti tişta jê mezin nekin û em hêvî dikin ew her sê hizib jî xwe muracee kin û li encûmenê vegerin. Mebest jî tu vê yekê dibînî hincet ji aliyê TEV-DEM'ê de? Ne berê jî xelkê digo û ne cara yekê ye, berê jî xelkê digo, digo tevdem hez dikê wek lîskê wextê bikê. Yanî wê li dihokê îmze kê û tiştî li wê rê cîbecî nakê. Û bi rastî yanî bi rastî tu mane jê re tune va civînna bi şûn dixê. Tu mane jê re tune ji bilî manê ku hez dikê wextê hinda bikê yan jî hez dikê cîbecî nekê. Em jî Ême wek Encûmena Niştimanî ya Kurdî me sûnd xwarî li pêş gelê xwe, li pêş Serokê Kurdistanê me gotî ev Dihokê tevî 100,000 me'xezî me li ser îtîfaqiyê Dihokê heye. Bes em pê multezêm in çimkî em dibînin ku dikeve xizmetê Kurd û Kurdistanê di va qonaxê hestiyar de. Mamoste leşkerkirina keçên bi temen biçûk wek komedî li bajarê Amûdê, keça bi navê Hemrîn Îdê, her wiha êrişkirina li ser navenda Berzanî, navenda Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li bajarê Hesekê, armanc ji van kiryarên PYD'ê çi ne? Ev ne tiştekî nû ye PYD dikê yan jî çekdarên PYD dikê. Bi taybet di vê demê de dema avakirina li vê gera siyasî. Ji kevin de jî dikir, a niha jî dikirin. Eva tê wa warê, tê wa wateyê ku PYD hez dikê yanî pressure bikê, zext, dext dikê, dext dikê li ser Encûmena Niştimaniya Kurdî bikê, bi taybetî li ser PDKS'ê bibê. Ew dext çi bê da ku em ji wa beryarê vekişin, Wa hersê berêzna dûr nexin ji encûmenê. Ez dibêm dikevê xizmet wa wa ew yan jî di wa di di îtarê dextê de ye. Dext li ser wextê tu mekatibê hizba digirê, tu li Efrînê filanî digirê, tu li Kobanî yanî ev tiştana ev di îtarî dextê de ye. Ser li ser Encûmena Niştimaniya Kurdî da ku encûmen ji ya xwe vegerê û encûmen bêjê ew qerara xelat e, tişt pê va nayê ku yek ji cem min dengê xwe bidê te. Eva di tarîxê de wisa nabê. Ev yek du PYD tebîetê xwe we ye. Ji Dihokê em vegerîn. Xelk vegerî, ala esas îtîfaqiyê Dihokê cîbecî bibê, tecnîd îcbarî berdewam bû. Tevî ala esas piştî Dihokê her tiştik bi bi rêkeftin bê, bi tewafuq bê, bi îtîfaq bê, Dihok cîbecî bibê. Yanî dêvla Dihokê cîbecî bikê bi vî rengî ev ev şêweyê ku PYD pê kar dikê û hez dikê bi tenê kar bikê û bi şêweyekî dîktetorî û bi şêweyekî îlla gereke mîlîşyewî Rojavayî Kurdistan hukum bikê û dagîr bikê ev xelet e. Û yanî xelatiya herî mezin jî meselen bo nimûne bi vê rengî eger bi va rengî nekira û em giştik bi hev re bana ji 360 gundî Kobaniyê nedikişî nedihat 10% di hundir Kobaniyê de hesir nedibû û eger pêşmerge neçûba eger. Çekên giran nebana, eger komelgeha nêvdewletî bi me re yarmetî nekira, eger teyaran neçûna, Kobaniyê niha niha di zikê gur de ba ne di devê gur de ba. Înca em hêvî dikin ew xeterê li ser Kobaniyê, ser Efrînê jî heye, li ser Hesekê jî heye, ser Qamişlo jî heye. Baş e mamoste Nûrî, ew kiryarên PYD'ê rêkeftina Duhokê dixe metirsiyê de? Ne tenê rêkeftina Duhokê dixe. Wek çawa rêkeftina Hewlêrê daqirtand, wek çawa wê rêkeftina Duhokê jî were daqirtandin. Rojavayê Kurdistan tê daqirtandin wextêk wextêk ev cîbecî nebe. Aniha Hesekê. Yanî Hesekê hindik di xeterê de ye. Rojane DAIŞ e û Cebheti Nusra. Niha Cebheti Nusra derdorê Efrînê dorpêç kirî. DAIŞ'ê Kobaniyê hema gundê Kobaniyê hemû DAIŞ niha li Hesekê çi dike? Yani ev tişt bica ev pirsana gereke ji wan werin kirin. Lê mixabin carê ez dibînim ser mîdya ji wan tê pirsîn ino bo çi hûn ku we rêkeftina Hewlêrê yekê çênekir bo çi hûn di Dihokê de mumatele dikin va Kobaniyê çû Bi rengekî dî ji xelkê re şirove dikin, dibêje me serkeftin kirî. Ez fehm nakim serkeftin di ku de. Yanî tu keçik 14 salî ji dayika wê bidizê, tu ji mala wê bidizê. Ew keçik bila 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 çendî bêjê qanûnik yasak nêvdewletî heye. Di bin 18 saliyê re nabe. Niha baş e. Bo çi pêşmerge serkeftinekê dike pêşmerge ne hêzik tecnîd îcbarî ye. Pêşmerge ne îcbarî ye. Pêşmerge xelkik darê tetwî'ê dike bi perê xwe wek muwezzefa ye. Bo çi pêşmerge va serkeftina gişka dike beynema tu pê dihesê baş e YPG çawa 360 gund li Kobaniyê derda? Çawa? Baş e mamoste min li vê de rawestin. PYD yan jî YPK hêza bi ser PYD ve dema ku ev 360 û çend gund ketin bin destê DAIŞ de hat rêkeftina Dihokê îmze kir. Lê dema ku pêşveçûn çêbû hêzên Kurdî, hêzên pêşmergeyên Kurdistanê çû bi alîkariya wan ve, bi hawara wan ve hewl dide ku wê rêkeftinê xerab bike yan jî têk bide. Tu çawa vê yekê dibînî girêdana her du tewiran bi hevdû ve? Yanê tu dibêjî PYD wê teserruf kê weke eno nema îhtiyacê xwe bi hêzên Kurdî bê, ne? Yanê tu dibêjî. Vê wateyê tê. Ê ez dibêjim ji destpêkê de wisa yanî bi wa xurûrê teserruf. Ew xurûr baş nînê. Di rêkeftina Hewlêrê de li vir wextê me îmze kirî em giştik bi hev re bûn li va Hewlêrê û ez yek bûm ji wanê ku me îmze kirî li ser rêkeftina Hewlêrê yekê. Me ji wan re min min pirsik û min got em hevalê hev in, em birayê hev in, me bi hev re îmze kirî ez hêvî dikim xurûr bi we re çênebê. Çekê xelkê nabin yê me re, perê xelkê nabin yê me re, birayê xelkê nabin birayê me re. Yanî mefhûm e wextê ez wisa dibêjim ji wan re me ji wan re gotî me gotî çekê xelkê nabin yê me re. Yanî wextê rejîma Esed kê hinkî te bidelînîne mintiqakê teslîm te kê te bikê hakimê wa mintiqê ew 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 xelet in. Ew helên mezin in ew xelet in. Ji ber wê me tim hewl dayî û em ê tim jî hewl bidin PYD çi kiribê bila kiribê. Çi kiribê. Birakujî kirî. PYD birakujî kirî, PYD xelkê me bi dehan niha hevalê me di hepsa de ne, ji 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 Haşimê Dêrîkê de bigir heya Siyamendê Efrînê. Bi deha xelkê me di hepsa de ne, şehîdê me jî hene PYD lê xistine kuştine û keçikê me jî revandine û keçikê me eva eva ev ev Hemrîn ev Hemrîn navê wê derketî bi seda Hemrîn hene ji Efrînê de heya Cezîrê bi vî rengî birine lê xwediyê Hemrînê wa Hemrînê din Wek xwediyê hemrînê yan curet vê re tinana yan hez nakin xwe bicersînin ser tilfizyona dera lê. Baş e mamosta em ê li vê de rawestin. Em ê paşî navberekê em ê li ser rewşa Kobanê her wiha destpêşxêriya Rûsya jî biaxivin. Belê temaşevanên hêja navbereke kurt careke din li we vedigerin. Temaşevanên hêja dubare silav careke din cem vedigerin cem mêvanê xwe birêz Nûrî Brîmo endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Mamoste doh civîna ENKSê civînek bi dawî anî her wiha çend biryar jî jê hatin derketin. Biryar ew bûn nûnerên hersî Partiyên ku ji ENKSê hatin dûrkirin El Partî, Partiya Rêkeftin El Wîfaq her wiha Partiya El Wehdê di nava Îtîlafê de wekû beyannameyekê ji Serokê Îtîlafê Hadî El Behra re şandin. Çi di nava wê civîna do çêbû ji bilî van biryara? Ji bilî vê biryarê? Ne ew civîn civînik taybet bû yan civînik di wextê xwe de bû û darûrî bû bibê. Yek Tekîdik li ser beryarên kevin ku beryarin rast in, ew ê fesil, terdê xwe. Du, tekîd ku em Encûmena Niştimaniya Kurdî ji hêla xwe de hazir in cîbecîkirina Dihokê û em qebûl nakin jî tevdem ji vê bêtir tecîlkê. Û em lijnek jî teklîf bû her soza dînin bi tevdemê re em zûtirîn wext ya dî name ji bo îtîlafê yanê ême jî em endam in ji opozisyona Sûrî ji koalisyonê ew hizbina nemane di Encûmena Niştimaniya Kurdî de endamtiya wan nemane ê wê li Stenbolê jî nemînin wê li Hewlêrê jî nemînin wê li li meheliya Efrînê jî nemînin bo nimûne yanî eva tiştekî berê îcra ke tiştekî ew e yanî eva ne ne tehedî bi kesî re û ne tiştek e îcraatên hundir encûmenê ne û di ew civîna ji xwe ya îtîlafê jî înha anha civîna îtîlafê heye ew jî dîsan behsa tiştê navxweyî dikin û behsa pêşxeriya Rûsya tê kirin. Li Stenbolê niha. Baş e mamoste em ê bên ser rewşa bajarê Kobanî. Niha rewş li Kobanî çawa ye? Tu wekû endamê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye yan jî endamê ENKS'ê tu çawa rewşê li Kobanê dibînî? Xwedê me hêvî dikir ku PYD li Kobaniyê hêştiba, hêza me jî derbas ba nav û em jî beşik bana wek çawa PYD, YPG heye, Pêşmerge heye, me hez dikir pêşmergê me jî li wir bana lê hê muşkîle nînê hêzên kurdî ye. Tiştê ku niha li Kobaniyê dibê yanî ker û fer e. Te bîst. Lê ez dibêjim dawiya dawî Kobaniyê destê DAIŞ de namînê. DAIŞ li cebehata hemiya zeîf dibe. Yanî ji Xanqînê de bigir zeîf dibe heya Kobaniyê. Wê DAIŞê ji destê Kobaniyê, wê Kobaniyê ji destê DAIŞ derê lê bi rastî Kobaniyê xera dibe. Kobaniyê têk diçe. Yanî wê çawa ev Kobaniya carek dî ava bibe? Îca em hêvî dikin ji xelkê xwe, ew xelkê me yê penaberê Kobaniyê ji Kobaniyê dûr nekevin, nêzîk bin û çavê xwe li vegerê bin û me re bi hêvî ye di zûtirîn wext de yan jî ez bawer im di zûtirîn wext de Kobaniyê di destê DAIŞ de namîne. DAIŞ wê ji Kobaniyê derê. Mamoste ev zêdirî 105 rojan e şer li Kobanê berdewam dikin. Sedema pêşveneçûnên Di pêş ve yên hêzên pêşmerge yan jî YPK çi ne? Zanê hêzên pêşmerge û balafirên nêvdewletî muhimak xwe hene lê didin, li DAIŞ'ê didin. YPG gereke pêş de here. Gereke here wa menatiqid ku qesif dibin ji dest bigire. YPG bi rastî zû de pêş de neçûye. Ji bo çi? Xêr e. Ev tefasîlên eskerî ne. Ez hez nakim gelek di nav kevim. Lê ez dibêjim tewazunatê niha pê Kobanê îstîhkam dikin ne pir tewazunatnî eskerî ne, tewazunatnî siyasî ne. Xuya dike yanî tewazunatin siyasî wisa ferd dikin. Pêşmerge ne di nav de ye lê xêrî pêşmerge di nav wa tewazunatna de ye. Belê mamoste rewşa bajarê Hesekê em ê werin ser bajarê Hesekê DAIŞ'ê 5 kîlometran ji aliyê başûr ve ji aliyê başûr û rojava ve dûrî navenda bajarê Hesekê ye. Eger heye rewşa bajarê Hesekê wekû ya Kobanê lê were? Tiştê ku li Kobaniyê bûye destê rejîmê 100% tê de. Rejîma Esed wa temsîliya li Kobaniyê kir û ez bawer im rejîma Esed eger wisa here wê wa temsîliyê li Hesekê jî bike, wê li Qamişlo jî bike me'elesef û îhtîmal li Efrînê jî. Xêr e. Mebesta rejîma Esed çi ye? Têkdana herêmên Kurdî ye. Têkdan. Herêmên Kurdî, nisbê Kurda, aniha here Hesekê û Girkê Legê û Qamişlo û Tirbe Spiyê û û Kobanê û Efrînê nisbê Kurda çend e tê de. Yanî yanî ev ev tehcîrê Kurda yan jî penaperkirdinê Kurda ji herêmên Kurdî li Rojavayê Kurdistan ev berjewendîk dewletê tê de, berjewendîk rejîmê tê de ye. Ez dibêjim daiş hukmen yanî roj bi roj îspat dibe daiş destik ji destê rejîmê ye û wextê daiş derê di nav menatiqê Kurdî da ku çawa meselen meselen xwestin wa planê li Şengalê bikin. Daiş derbasî nav Şengalê bê, Kurd li Şengalê nemînin, Êzdî nemînin, Kurd nemînin, xelas wextê Kurd lê neman dibê mentiqak Erebî. Wextê Kurd li Kobanê nemînin namînê Kurdistan. Îca ew metirsiya heye ku rejîma Esed gelek herêmên Kurdî dî wa temsîliyê tê de. Û ji ber wê ême em tekîd dikin rêkeftina Duhokê bibê da ku YPG di nav hewşa Kurdî de bê, di nav mala Kurdî de bê û em pêkva bi hev re muwacihe bikin û nehêlibin tu temsîliye dî, temsîliyê ku li Kobaniyê bûye, li Hesekê bibê û li Efrînê bibê. Ev mebesta me ye. Wek ku PDKSî yan jî wek ku ENKSî hûn amade ne berevaniyê di ber bajarê Hesekê bikin? Em her wextikê me gotî em amade ne û me teblîxî YPG jî kirî û teblîxî di çerçewa em em ne tenê em û bi navê Encûmena Niştimaniya Kurdî wek edrêsek ji va qonaxê re û hêza me jî heye lê em heta niha bo çi me musaheme nekirî çimkî eger em di nav kevin wê birakujiyê çêbibê em hez nakin niha birakujî çêbibî. Eger ne ji mewdûê birakujiyê ba, hêzê me jî hene û em ê derbas bana, em ê em ê me yê jî bergirî bikira. Çimkî rêxistinê me li her gundekî hene, li her bajarekî hene Rojavayê Kurdistan. Rêxistinê me ê niha siyasî ne, medenî ne, sivîl in, erê. Bes ew alem giştik zanê di 24 saeta de dikanê wan rêxistinê bike rêxistinek eskerî. Û Wê çawa îspat bê ku Encûmena Niştimaniya Kardî Kurdî yan jî ene yan jî Partiya Demokrata Kurdistan em kanin wê karî bikin wextê Dihok cîbecî bibê, wextê YPG hebê li beramberî pêşmergê me hebin, hînga xelkê me yê bibînê heta kijan dereceyê em kanin musaheme bikin, em kanin rolek gelek mezin bilîzin di bergiriya Rojavayê Kurdistan de. Wextê bes wextê he wextê rê tune bê. Wextê yan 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 birakujî bê yan birakujî bê em mecbûr in hêzê xwe nakin hêzên eskerî hevalê me wê sivîl bimînin û em ê dawa dawa bi cîbecîkirina rêkeftina Dihokê bikin. Dihok yek e belkî Dihok du bê wekî yanî tiştin gelek tişt wê bibin. Tirs ser bajarê Qamişlo heye? Min got li ser herêmên kurdî hemî heye eger bi vî rengî here. Eger em li beramberî rejîma Esed û ecendatê rejîma Esed, ez bi nav nakim, yên erebî jî yên kurdî jî, eger em beramberî wa ecendata rêkeftina Dihokê tenfîz nebê û tetbîq nebê û nav mala kurdî nebê yek û Kurdish Forces ceyşikî kurdî muşterek çênebê, He? Û ew ceyşê kurdî tensîqê bi Xurfêt Emeliyatê, Mujtema Dewlî, bi Emerîkana re neke, bi Pêşmerge re neke, bi Serokê Kurdistanê re, Berêz Mesûd Berzanî re neke, herêmên kurdî li Rojavayê Kurdistan hemû di xeterê de ne. Mamoste me werin ser destpêşxêriya Rûsya ku wê di 27 yan jî 26 ê vê mehê de bê lidarxistin civîn di navbera opozîsyona Sûriyê û hikûmeta Esed de, her wiha civîn niha jî li Qahîra di navbera Desteya Hemahengî Heyet Tensîq û her wiha Îtîlafa Sûriyê, Hevpeymaniya Niştimaniya Niştîmaniya Sûriyê. Ev civîn û destpêşxêriya Rûsya hêviya wê yekê heye ku ev civîn bi ser kevin, bi taybet Rûsya rij de li ser mana Esed. Ê bi rastî yanî piştî Rûsya, Rûsya teref e. Rûsya terefa rejîmê ye. Piştî Rûsya kanîbû şoreşa Sûriya ji şoreşik ji bo azadî û kerametê bikira krîzak, bikira ezme, bikira ezme û piştî Rûsya kanîbû piştgiriya Esed bikira heta ku Esed fewdak ecîb û xerîb di hundir Sûriyê de çêkir û Ev krîza Sûriye ev qas sê çar sala dirêj kir, Rûsya hîn dixwaze geme yan jî lîskê bi wextê bike. Rûsya temam zanê afaqê yan jî asoyê çareserên siyasî li silmî aştî li Sûriya nemane. Sûriya bûye haret kuil min îdo ilo. Sûriya umera el herb hukum dikin. Sûriya Daîş e û Cebhêt Nusra û filan yanî hêzên hêzên mu'tedil hêzên sivîl hatin daqirtandin. Ez ditirsim ev pêşxerê yanî ev ev mubaderê Rûsî teban mubaderak heta niha li ser wereqa û li ser deva û li ser ragihandinê û li ser îlam e. Teswîqeke ji hinek kes re wê bikin muarada di heyatê xwe de ne muarid bûn teb'ê rejîmê bûn. Da ku kanibin li ser erdê çawa Ceyşul Hur tetwîq kirin li li erdê li nav Sûriya kanibin siyasiyan jî îtîlafê tetbîq bikin û îtîlafê bikin yek ji sed muaridî ew 99 tab'ê rejîmê îtîlaf da ku bixwin. Çawa li ser erdê Ceyşul Hur hat xwarin Supayê Azad li di dîplomasiyetê û siyasetê de jî ev plan hemû him dixwazin îtîlafê daqirtînin. Çimkî afaqê hulûl siyasiyê nînin, eva pêkenandinek e, pêkenandinek e. Hem jî metirsînek din heye, Rûsya û Îranê û rejîma Esed jî ketin krîzak dara îqtisadî. Di walê di warê niha meselen rûbl qîmetê xwe daketî, tumenê Îranê qîmet daketî, leyra Sûrî qîmetê xwe daketî. Ê yanê û him jî krîzê Ukranya û ma Ukranya yanê Ev hersê welatê ku şer li Sûriya qiyade dikin dijî îradê xelkê Sûriyê, dijî îradê nêvdewletî di krîza de ne. Baş mamoste. Di ezme de ne. Hez dikin tesdîr il ezmê bikin. Hez dikin îtîlafê daqirtînin. Rûsya wekû kesayetî şand du endamên îtîlafê. Tu nabînî vê yekê perçekirin di nava îtîlafê de wê Rûsya bike? Ne min got destpêkê jî min got. Bil esas dibêjin dibêjin mubaderê Rûsî ti eleqa xwe bi Cinêv yek re tune, bi Cinêv tu re tune. Ba Cinêv yek, Cinêv tu. A niha meselen tesrîhatê Rûsî dibêjin erê ême mubaderê me tenhiyet el Esed tê de tune. Esed wê bimînê û kes nabê behs kê. Û evê dî yanî Ez ditirsim, yanî ez yan jî ne bes yanî raya giştî Sûrî giştik dibêjin di eger eger îtîlaf yan jî koalîsyona Sûrî beşdar bibe li mubadere Rûsî eger bi sere bibe li dewya va mihê yanî Moskoyek ne Cinêv tuwe Cinêv duwe nexêr. Moskoyek wê serê opozisyonê bixwe. Wê opozisyona rasteqînî heqîqî nehêlibê. Dema me kurt e, gotineke dawî ji bo te. Ez hêvî dikim PYD tevdem li xwe vegerin û rêkeftina Dihokê bi zûtirîn wext cîbecî bibe. Ez hêvî dikim ji wa hevalên ku beryarek bi derheqê wan hatiye standin ew sê hizib na, ew jî li xwe vegerin û hevalê xwe muhasebe bikin ew ê ku îxaneti bi heqê lîsta Encumena Niştimaniya Kurdî bikin, dêvla werin encumenê muhasebe bikin bila hevalê xwe muhasebe bikin. Zor spas Berêz Nûrî Brîmo endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku îro tu beşdar bû me re. Spas. Belê temaşevanên hêja em gihiştine dawiya hevpeyvîna xwe, hevşad û bextewar.